Ey Ahmet, geleha berxwedانî, warê mêrxas û egîda, mane tu bûyî bi sed sala, li hemberî zilmê te serî netewand. Gelek şer li ser axa te hatin kirin û gelek netewên xwe li ser axa te afirandin. Lê te qet tiştek ji bedewiya xewinda nekiriye. Dîcle hîne weke keziyek hunandiye, Sûr hîne weke boka xemmelandiye. û îro dîsa ciwanên xaka pîroz bi lihengê şer dikin, li hemberî zilma sed sala. Doh ji bo bircê te şer kirin, Şêx Seîdê kal û rêhevalên xwe. Îro jî neviyên wî ciyagerê liheng û raperêrên çeleng şer dikin ji bo te. Te çawa doho çok dananî, îro dîsa çok denene. Binêre çi xort û keçên çeleng, dibin siya gule û fîşeka de ye. Şerê hevbûn û tunebûnê tê kirin. û ne îxaneta doho ne jî îro, nikare vê berxwedanê têk bibe. Hîleyên ku doho hatin kirin, îro nikarin bên kirin. Ji ber ku gotina serkeftinê ji zû da hatiye kirin. Çi dibe bira bibe wê encam bi heybet be. Çi dibe bira bibe wê encam bi heybet be.